Guhdarên delal, piştî Adar Jiyan em werin helbestvanekî xwe yê dîn ku bi rastî jî helbestên wî pir bi wate û kûr û hewqasî jî delal in. Helbestvanê me Ezîz Xemcivîn e. Ezîz Xemcivîn gelek berhemdar ku bi kurdiyeke zelal ristên xwe dihûnê. Ezîz Xemcivîn sala 1965 an li bajarê Hesekê hatiye cîhanê. Peymangeha elektrîkê qedandiye. Sala 1982 an dest bi nivîsandina helbestê kiriye. Gelek helbestên wî di kovar, rojname û malperan de hatine weşandin û tên weşandin. Berhemên Ezîz Xemcivîn ev in. Dîwana helbestan ji van pirtûkan pêk tê, Kenê Pêçayî û Hinasena Azad, Hetav Ne Leylan, Zîndana Piçûk, Helbestine Mîjoke, Keserek, Gunehek û Pirsek. Pirtûka wî ya dî Abeya Kurdî 1990 î çap kiriye. Çivîk difirin, çivîk li ser darê ne. Evînî û bîrhatinên çivîkan. Pejal û stranên jîn. Guhdarên delal niha jî em guh bidin helbesta Ezîz Xemcivîn ku me ji we re hilbijartî. Ez dûr im û tu jî dûr î. Hey ronak dibêjim te were. Dengê te li ber guhê min e. Xweş e, zîz û zelal e. Rengê te li ber çavên min e. Mîna şeva sersal e. Hey evîn tale bi me şekirê Şamê. Ez dûr im û tu jî dûr î. Me warê xwe berdaye. Canê min bû êzing, dilê te bû agir û xwîna min re geriya û rêwanê te di ûjdanê min de meyaye. Pêlên evîna te ez li ber çûm, wek gawiran dûr kirim ez ji gemiya Nuh. Hey Cûdî! Ez li bextê te me, li kohê pêsîrên xwe ji taloka Yezdanan min biparêze. Min divê bi wê gerdena şa bibim, bi bêhna sosinên welatê xwe ez şiyar bibim. Min divê ji gewriya keniya te bi serbestî firek av vexwim. Ez dizanim tu jî wek min î. Nêrîna te li mizgîniya nama min î. De were, de were, de were va ez ji ber bi te têm. Kengî em ê bigihên hev? Kengî em ê bêriyên xwe bikin berdêlî? Bi kenûgirî pîvanê bişkînin, destê te bigirim ne xem be, hêviya me pêk be, ne guneh be, buhara me şîn be, miradê me bi cî be, bela pelê dûriya bitemire. Here û bê oxir, ji navbera dilên me bifire û bifire.